Belê temaşevanên ezîz bînerên qîmet me qesîda xwe jî guhdar kir navbera me jî derbas bû. Em dixwazim sêdare xeberdana xwe dom bikin. Sêdare bi rastî li ser bav û kalê wî na di beşa yekem de em axivîn. Heta me me got sêda li ku welidî li ku hatî dinyê dest xwendina wî li ku deke dest pê kiriye. Em dixwazin sêdar bidomînin. Sêda tiştê ev dawî we got hebekî xerîb me hat yani gotê mero rehm û razîbûna Xwedê lê be Süleyman Tilmî Süleyman Hilmî Tunahan tê dibe wexta dema ku Cumhuriyetê ku dersa Quranê da ji ber ku qedexe yasax bû Îca rehmetlî digo îşçî digirtin maaşê wan da wan û dersa Quranê da wan ya jî di otobîsê Tê siwar dihat li van araçan û îca dersa Quranê da. Îca we jî mesela wek tê şivantiyê. Ciya. Yana dersê min bavê min dihat ciyê digotin. Belê. Pir wilo eziyet. Seda wêya yani cem we tenê were bî yoxsa yani wî çaxî ağlebe were bû. Mala ya her kesî zehmetî bû ama xelk ji xwe re zarokê xelkê îşî ne Heşa heywan mewanê wa tune bû çûne ba mele dixwendin. Belê. Me jî got furset diyem çûne ba melê gund. Belê. Hatê me furset diyem çûne ba melê gund jî. Belê. Ew yê got weke me me eziyet pir dî. Îdî ji wê pêva ez ê emrê me hebkî mezin bû şûn de çûma feqetiyê. Tu zanî Belê. piştî vê toba xwe. Piştî 17 18 salî pê ve. Belê. Ez çûme cem Şêx Elî Enkafê qedesallahu sirre. Şêxê min zarokî Belê. hate gundê me û 10 12 salî û destê xwe ser serê min re bir. û ma di xiyala min de te fêm dikî? Belê sêde. Îde rojekî ez min de rabûm ez çûme balê ew jî min riya înkafê nedîbû navbera me înkafê qonaxa di roja ya. Belê meşê. Meşê û hema min dî Xwedê Teala feqehekî ku ew der dîtibûn hat ew ket me ser rê min dî feqehek xwe berda hat ba me xerîb ne ji gundê me xerîb. Hêçkê feqeh got hatime ke filan gundê hatime ez te re ez ê bi te re werim. Ey maşallah. Belê sêde. Kuro ya Xwedê Xwedê Teala ne rêber lu Belê sêde. yani beled. Xwedê Teala şiyand ji me re û min re bû heval em meşan. Belê. Em meşan ji xwe re ew wî zanîbû. Heta bi kercosê min danîbû ji kercosê navbera înkaf ji kercosê min nedîtibû. Em çûn em çûn gundeke digo Qirqatê di rê de În bû jî. Em me got me em got wele Şêx Sîrac heye birayê Şêx Elî Enkafê zatekî gorişa wî wek ya pêxemberê xwedî bû aleyhi selatü vesselam. Belê seyda. Pir gorişa wî xweşik bû, pir heybetlî bû. Pir miho jê heybet digirt. Rahmetullahi aleyhi Şêx Sîrac. Em çûne balê ez û feqe. Em çûne balê me pêre nan xwar û mira nîvro xutbe me kir em pêre çûne Enkafê. Tune înkafê ema em mêvanê Şêx Elî in. Belê. Ji me re tobe bikin me tedî me xwe teslîm neke. Tedî me ji bo Şêx Elî. Sîrac tobe xwest em belê. Me tobe me me xwe teslîm nekir. Belê. Em çûn. Em çûn lewê dikê Subhanallah. Tedî em çûm Şêx Elî ser banê camiyê bû ez çûme balê. Piştî re mexrebê me xwe berda li mêja mexrebê me li mêj kir ew Şêx Sîrac îmamê resmî bû. Belê. û me li mêj kir ewî li mêj kir pêşiyê ez jê ditirsam gotelî gelek wî dixwest gezera mala wî. Û Şêx Elî jî me nêvanê Şêx Elî bû me. Belê. Şêx Elî jî birayê wî bû jê ditirsa hebkî. Ê mezin kî bû seyda? Şêx Sîrac bû. Şêx Sîrac. Belê Şêx Elî piçikî jê tedî ji bo hurmeta wî. Belê. Jê ditirsa hingê hurmet jê re digirt. Şêx Elî demê devê derî ji alê derve bi nebê hewşê benda min e. Û ez jî xwe siz dikim bê ka çi sûretî ez xwe xelas kim ji Şêx Sîrac, Şêx Sîrac neçûye. Ez birevim herim ba Şêx. Min serê xwe danî erdê Xelaq el Elîm xilaf tune. Serê min secdê de Şêx Elî awirek da min. Secdê de ha. Maneviyat. Yani keramet. Awirekî dijwar da min. وهم مثلا دام يقول هم بعض مع الشيخ حسن الشيخ سراج حسن شو كان يقول يا البنت تما تفهم دكي شو ما بالي Bir şekli intisaba tarikatı bir şekli dest pê jî kir. Yani zat zatê mezin pêşî ku keramet eşanî yê mo ewlo insana nedin xelk te xwe teslîm nabin. Belê seyda. Neyse ez çûm. Me berê jî dîtibû ji destê wî min gelek tiştê dî jî dîtibûn da. Neyse. Em çûn mêvanê wî ser rojkî dua gobla hevalê te herê man û tê min re werê me. Derkevine nav alem cikî. Bele. Tefêm. Û ê mawetê wilo got ez ber hevalê xwe ketim. Qonaxa du roja dûr e. Hevalê min tenê hevalê min madê wî xirab bû. Dûr e tefêm dikê. Û ez jî ber ketim. Û nevêrim nikam bê najî ji binî ma nevêrim bê najî. Bele. Û û rabû wala hevalê min çû. Hevalê min çû birê de hebkî bûbû şev, hebkî tirsa bû. Axir emam. Gote min ku here bêje şêx bê gotiye bê şêx Xelîl gotiye misada te hebe ez herim heta filan gund navê gundekî min go bo sulh kê. Ama heqîqet de ji quba kalkê xwe Şêx Hamid Mêrdînê quba kalkê xwe Şêx Hamid Mêrdînê xirab bûbû. Şêx Hamid. Ha dikirge ji bo xatirê hinek pere bidê hev û qubê pê ava kê ew qub ketibû xirab. Belê. Belê. Ji bo wê esas derketina ew. Ama wî got got jê re bêje. Min çû jê re gotiye ku de bila her. Sibehê sibehê hên zû em derketin ez û şêx. Belê. Binê înkafê li dehlên hebikî em derketin me şêwil bû. Me xwe berda şêwil. Ê bi emrê Xwedê teyrekî pêşiya me daniya. Bila mezinayayî ortê ne zêde mezin e ne ne biçûk e. Teyrek bû gewr bû. Ne spî bû Bel. gewrê şîn nebû. Ne tam şîn bû gewre bû. Em gihane damê Şêx destê xwe danî ser saca xwe tedî zanî jê re selam da. Em bûrîn qeysê çend gavek qeys kêm çûn min dît teyr ji cihê xwe rabû dîsa pêşiya me danî. Wilo. Em dîsa hatine pêşiyê min cavên vê neqlê ne malê vê çawe kir. Em bûrîn qeys kêm min dît careke dî ji wir jî rabû dîsa çû pêşiya me danî. Sê cara. Sê cara wî teyrî axir sonê min dî şiya got tu zanî û hatibû pêşiya me. Ma wilo got wiha. Te dî min jî malum e ma zaro bû min jî fedî kir get dema ka mesele çi bû. Min nikarîbû dirêj kir. Hema av min re got em çûn. 25 roj ez pê re mam. 25 roja wan gunda geriyan ew çi? Gunda geriyan. Subhan Xellaqê Elîm tewacih dikir. Wellahî Min digot min digot ev gumêna ku ji vir tê zarê min digot qey min ji xwe re min digot qey cin in hatine. Min digot ev zarê ne ya vî miletê bam tenê. Ca wextê ge tewacuha xwe dikir digot min digot qesîdekî bêje. Ez şûn min re ez ê derke ku derketim min peyê min jî qesîdekî tê bêje. Seda wî ji wî çaxî wê demê jî tê berê jî qesîde wî çaxî di hefiza we hebû? Ev ev qesîde min li ê hinekî li dunî hebû. Belê. İlmi li dunî. Belê. Min kes nestandim. Belê hebû. Seda. Hebû dengê min jî xweş bû. Neyse ulu bû. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin û Kur'an tenê jî min xwendibû. Belê. Rojekî min got ez benî divê î misadatê ve zere malê got mala Elî. Belê. Dengê te xweş e ez naxwazim te herî. Got mala Elî. Belê. İşaret kir. Te hîn dest Mecazê bil ewl. dest û ilmê jî Yani te nekiribû. na yani te bê bê mala. Belê Seda. Got mala Elî. Ma Kur'an tenê xwend. Belê. Malatiyan feqetî jî tune. Hûlo û ez 25 roja pêre cîbirî em yê mam ez hatime malê û min dî hevalekî min hema bi Xwedê Teala kire refîq got min got yanê got gundî bû feqe bû got li Sûrî şêxek heye bêjine Şêx Reşîd got li li wê mentîqê wî min ciyê xwe te her duka hemê kiriye. Belê Seda. Min min ciyê xwe te her duka kiriye em ê çine wê dixwîn. Yanî Belê. Min jî sibehî ez kira rast yê mala apê min bû jî yê hinekî min yê min jî hebin min jî hebûn. Min got min ji xwe re min got heke got ev dawa min ku ez ê va te dî kirî filet jî hebû. Belê. Min got cege ez ê herim ji mala xwe bixwerim herim heke kar resmî ye ya Rebî bila tiştek xuya bike qina. Û çaxê jî tu zewicî bû Seyda? Ha, 16 sal ya melo zarokî. Belê Seyda. Êdî 16 ya 17 belkî 17. Belê. Êdî me dîb emrê Xwedê tê weke nizam muncêr bê bê minî kun bê çi evê gu hebkî mezin hebkî hema ha spî bû qey weke qey tayrekî ne qey çûkê nedat min spî bû Belê. xend va nizam va va dira em bê perîstan bû va dira jî bê minî ke nizam bê çi Min minî kê biçûçkin Seyda. Ena mezin bû ev mezin bû. Ayna bû. Pir mezin bû. Mezin mezin. Belkî bazê wî ev qas dirêj bû. Yani mezin bû ha. û min hat spî hat pêşiyan danî min zanî bû ew cî ne cihê wa wa tiştê wilo çku ew erda erdeke hemî ciya ew tişt tune. Belê. Min fêm kir. Min tam fêm kir. Wa cigera. Axir min sağa sola izna xwe xwest ez feqa ketine rê. Hevalê ew feqa hevalê min. Belê. Xwedî tala ki tala tewfîq lo kire hevalê min lo. Belê. Ketine rê. Em hatin dora midyatê gund kîman elan be ber qesrekê re çûn. Min dî feqakî serê xwe diranî got Seyid Brahîm Şêxê eslê xwe Şêxê Ernasê bû. Got feqa hevalê min nas kir got Seyid Evdila te çi kir ew jî Seyid bû. Got em ê herine Sûrî. Got ez jî hevalê we ma ez jî zê werim. Ew jî dihat ku here Sûrî. Ew jî ne jûr bû ew jî mêvan. Got dihat got Tamam. Sibe em ketine rê em çûn Sûrî. Wala em çûna çûne mentiqê Şêx Reşîd got gundek got kor tepan em wê dekê. Xwendina erebî bi şeklî dest pê kir. Erebî me wilo dewam kir. Awr. Kerem. Sêda wek kitabê rêzê li wir qedan yan Na, pê îdî çi qasî li wir? Muxwend gundek bû digot Mistefayê. Belê. Ez piştre ji Kortepan çûme Mistefayê li wê derê min xwend. Îdî camiya wê hocem wilo kem bû, ber kem de bû ji nav gund der bû, ne nav gund de bû. Hicrek jî hicra feqa hebû kîr û ez cana ma me tenê xelî çû malê xwe yê me tenê me xwe me kim malam tune bû. Ez tenê dimam wê derê û şevkî jî pir ez ê şeha acizî pir jî min re tirs min re çêbû. Paşê jî tiliya min momarî bû bê momar tiliya min mezin dihat û axirê wêna ez sê meha ji ber weke birîndar ma şevekê dî şevkî min dî pêxember selam Siwar bû hat got min birîndarekî me li vir e. Hat serek da min tu zanê li wî gundî jî dest û birakê min ehlê xwedê hebû ehlê keşfê bû tu zanê zeh taze bû. Ez wê derê hatime gundê xwe yê ewlî careke dî û ez nexweş ketim. Ez gelkî nexweşek gelkî bêhal bûm û û şev dem şev dîse min dî ew dest û birayê min û pêxember selam li deha spaswar bû. Hatine ba min rûniştin, sohbet kirin ema ez halekî zêde nexweş bûm û sohbet kirin û lo û çûn. Di halê manewiyatê de wana tev de. Pir nexweş bûm. Êdî sibehê min dî ew destê birayê min hate ba min de. Bi dîm bî hat. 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 Min got şevê dî wilo bû. Ji min re negot min hatine. Kiras û terpê wî hîzar bûn. Belê. Spî bûn. Ama ha wilo kir. Ha terpê xwe hilda. Şivê sor dewsa merekê ku ketibûne ji mereka hespê wilo weke we gotê Te dî yê goşt tenwîra wê lê girtibû şivê sor bûn. Ha wilo weke teliyê xwe lê dê ama le le terpê wî girtibû ama ha halo kir goya nîva rast e fêm dike. Go va va dewsa merekê. Te fêm dike. Ha wilo. Wilo êdî wê dirê ama wê dirê jî em çûne gundekî dî ev rêga beynê Rimêlan em wê dirê jî du sal man. Piştî wê jî Çûme cemala Şêx Ehmed jî wê derê cemala Şêx İbrahim Heqî. Belê. Wê derê jî em qederekî ma. Yanî Belê. Em cemala Şêx İbrahim Heqî jî qederekî em ma wê derê me xwend. Ew jî Şêx İbrahim Heqî jî zehf alê xwe dê wez bin. Di sala mesîl û çûme îtîkafê balê. Belê. Di sala çûme îtîkafê sala ewilî Nîvê camiyê ji me re qetan sala dî camî te ji me re berdin. Te dî ahlê jî şêx got Şêx Reşîd got her tu jî nava de feqe bûm got tu jî nava de bikeve bikeve silûkê. Fêm dikê? Me îtîkaf kir di sala li wê derê û salekî çûm cem mala Şêx Ehmedê Xizna jî. Ev Şêx İbrahim Heqî İbrahim Heqî yê mala Şêx Husênê Basret eslê xwe ji nav Botan e. Belê. Kerametê wî pir hebûn. Çiku cara carekî ji hatibûma malê min maliya xwe bi xwe re birin. Êdî min zê hûn rehenkî pî kurt birim. Min çûbû min min 4 kîlo rûnê heywana kirîbû zanê. Bele sêda. Min kirîm anî û tu nebê maliya jî danîbû bin kulînê û zarokî nebe destê xwe avêtiye û dirjênê rehn bû. Her 4 kîlo rûn rijandibûn. Te dî malma feqe bûn û tiştekî me tune bû jî perê me jî Qîmet bû jî ew pir qîm 4 kîlo rûnê malê tê de neştibû. Ji nû jî pir berketibû. Ez çûm gorijan min deynek. Kêm dikê ma zanî bû ji min zanî bû ji xwe berê. Ma cez bela xwe lê bidim çê ma ber. Tiştê çû çû. Çû bû. Êdî wext ez çûme ziyaretiya wî qon Şêx İbrahim Heqî wengî hingî 12 saeta ji min dûr bû. Meşê. Ez çûme ziyaretiya wî hêj piya hên destê xwe min kir nav destê wî got delal pîrek rûn birjênin min wa bar nexeydê. Ev kerameta wî. Got pîrek rûn jî birjênin mo ber nekevê got el bar nexeydê got çiku ji min ho bêtir ber dikevê. Ev kerameta wî na. Hê ez ji piya hên destê min destê wî de hîn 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 dest hîn min wî ziyaret nekiribû. Fêm dikê. Ev kerametê wî bû ha. Seda û erebî ilmê xwe li ku qedand? Ha êdî em cêvirîn. Malûme pênc piştî ku pênc sala binxetê Cemala Şêx Ehmed jî qederekî ma. Piştî wê ez ez hatime serxetê wê dilê jî va gundê mala xezûrê min qeza Sêrtê Mewêlê Şemsê gund hebû. Cemala Mela Abdulatifê ana li Urfayê. Wê cemî kitêbê xwe xilas kir. Cemala Abdulatifê ana li Urfayê. Ew Yezdayî. Ezdarî ew jî. Kija salê we qeda sêda? Xwedê ez wilo tarî min tarîx nekiriya. Belê. Ama ev bû çi qaş? Texmînî kija demê? Texmînî hema çû 48 sala wa de. Maşallah. 48 bêtir e wela. Çû nêz dor pêncî. Belê. Çû pêncî pêncî heye. Maşallah. Çû dora pêncî sal. Demekî nêzîka 65 falan 1965 wê demê ye. Belê seyda. 65 ji eskeriyê hatim ha wê dê erê erê. Dora wilo 66 awa. 67. 67 67. An 67 hate bîrem. Wê dema gotê hûn cem mala Xeznevî jî xwe sêda. Şêxê Xeznevî kî bû li heyatê? Hingî Şêxê Xizna Şêx Şêx Mehsûm wefat kir. Belê. Ez hîn li Rimêlan bûm. Em çûne teziya wî û Şêx Eladîn ket desta wî em kir dewsa wî em çûne wî hingî Şêx Eladîn. Me Şêx Eladîn rehm û razî bûna Xweda li ser wan bişev inşallah. Seyda bi rastî dema me qediya belê çend tiştê kurt ez bipirsim. We malatî we kir we li ku kir û kengî hatin serê kaniyê çend deqê me mane dixwazim Malatî salekî li gundê xwe min kir lêzdar. Belê seyda. Salekî gundê Sêrtê Seyfiyê neh meha hema be salekî min kir. Belê seyda. Salek gundê mala xezûrê xwe min kir. Du sala gundekî Sêrtê dî min kir navê hîna. Du sala min li wir kir. 11 sal û nîva min li Kerboran kir. Gundê Kerboran şikeftika. 11 sal û nîva. 14 sala jî Embarê gundê Baliyê merkeza Mêrdînê ye, Embarê Seryan Sêbîn. Li Sêda. Embarê. 14 sala jî wê dê kir. Seh û du sala tiştî wilo melatî kir. Melatî kir Sêda. Û kengî hatin serê kaniyê Sêda? Serê kaniyê îca ev sala nozdehê ya em hatin ev 19 sal. 19 sal hûn li vir in. Maşallah. Wexta hûn hatin vir jî ne bi qesta melatiyê hûn hatin? Na me melatî me êdî melatî nema melatî destê me derket. Qediya bû. Nema em hatin vê derê ev erd me salekî dua berê kirî bû. Salekî me kirî me bîr kola sala dî hat me xanîkî ha mewlo. Ev der hafte va xaniya dibîne xanî va welata nebû. Belê. Xanî nebûn. Wexta hûn hatin vê dikê vê dikê belê. Çolek bê xwedî. Çolek bû belê. Me îca ev xanî bilo îdare ten ji xwe re lê kir. Ew 19 salan vê de. Belê xwedî ji we razî sêda. Sêda misade we bi min bername xwe bigirin. Xêr xweda nesîb ke inşallah min bernamekî de hefta pêşî bikişin belê sêda inşallah. Belê temaşevanên ezîz bînerên bi qîmet îro jî em hatin dawiya bernamekî Seyda Mela Eliyê Ezdarî me li ser jîn û jiyana wî bernamek li dar xist. Xweda ji we û wî razî be bimînin spartê Xweda Xweda yar û alîkar be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.